Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Kundan mı katiye Rojbaş? Rojbaş kuru. Bawer tu çi dikî? Başım tu çavayı. Başım. Evet tu hazır dikî ji bo çi? Elzem ez herim gund. Nalo. Xeberete tu ne? Na. Velle. Dikane çelo. Şaban Derî çi? Tu karî rojek dijî bibînî pişre here. Ne? Kuruz. Meyazedetir anam mutipin. Bendamının. Bavê min wî derê, diya min wî derê. Erê zanim diya telwê diye, bavê telwê diye. Tu karî rojek dijî biçî. Kerime yine, Dikane hestene, çene. mehene, bizim hemû bendamının. Rune. Lazım ez yürü herim. Nikarim biminim kuru. Rojek bes rojek te. La mun telefonu wana kir. Bendamının. Nabe. Her roj min dibini kuru. Ez hefte şuntara paş verim. Ez bawer dikim tu sibê herî baştir e. Na, lazım ez yürü herim. Rune. Kuru ez herim. Kuro de rune. Ha bu kuş ez yürü herim. Kuro de karune lo tu xwedekî Na, mısoz dayı. Sozamın heye. Saat 8 otobüsemin radibe ez herim dersi bi. Dersim ketiye bir amın. Ah velatê min ê xaşî delale. Yani tu nikarî bimînî îro. De baş e. Heh, çi bu? Ez herim. Na kabis. Çi herim. Ve tişkî işte bixwazim. Kuru min telefonu wana kir. Ana bendamının. Bavê min wî derê, apên min wî derê. Pismamê min wî telwê derê. diye, xwîşka telwê diye, pismamê telwê diye, metika telwê diye, xaltî. Ez zanim. Evvel ki ye, tene tuyî. Tu jî belayê serê min î. Her roj min dibînî, çi dibe? Heftek, tek heftek. Madem ku tu dixwazî herî, tu namînî, ez tiştekî işte bixwazim. Heh, bêje ji te re bînim. Çi dixwazî? Tu zanî Dêrsin, gelekî bi navê denge bi penîr. Rast e. Penîrê tolikê. Penirê torîkî. Diya xwe bipirsim, eger heye ji te re tînim erê. Bîne. Yek. Tu zanî Ha, dudu jî heye. Erê. Yê duduyan bêje? Ya dudiya tu zanî çi ye? Çi ye? Dengbêj hene dengbêj. Ezim. Ez jî deng bêje Kuro dersim. netu. Kevin are dengbêj. Ha, ye wextê Ahmed Xanî mayîne. Yani galerî Gelerî, Belê. Çi bû ye? Dengbêj te re bînim. Erê. Çend kasetê dengbêj tu dikarî ji min re bînî baş? Ha, kasetan bînim yani. Erê. Baş e. Malay dibe. Kasetan jî ji te re dînim. Tiştekdin? Tiştekî din. Erê. Bela jî pir dihene dersinê. Belayê xwe ji te re bînim. Na, bela ji Kuro berde ez her... Tu tenê belayê. Zerketim. Yani tu nebesî. Tu zanî tiştê dî jî hene. Çi hene? Ku tu çûyî gund. Çum gund. Gundê we. Gundê me. Erê. Çi welatê. Erê gundê we xweş e em dizanin. Zube dereng ketim. Mefam kir. Saat 8 otobüsa min diçi. Erê. Ez herim. Baş e. Bêje. Tu zanî tê çi bikî ku tu çûyî gund? Çi bikim? Yek. Tu yê bi Kurdî baxivî. Her dem Kurdî da. Yani bi Kurdî bi xelkê re bipeyivî. Ez ê Kurdî baxifim. Tamam. Du. Tê çîrokê Kurdî ji xelkê re bêjî, ji zarokara. Zarokara çürekê Kurdî bêjim. Ez ê çürekê Kurdî bêjim zarokara. Çi bû? Tiştekdin? Tê bi Kurdî bixwînî. Ez ê Kurdî bixwînim. Erê. Ez ê Kurdî bixwînim Belê. Çar. Bawer efendî. Çar. Erê çar. Tê bi televizyona Kurdî temaşe bikî. Ez her dem televizyona Kurdî temaşa. Her dem dît belê. Tiştekdin? Pêncem. Pêncem. Tu her roj tê telefona min bikî. Emre te serserê min e. Tiştekdin? Ez ê her roj telefonê te bikim. Erê tê her roj telefona min bikî. Çawa pere tu didî? Ne werge? Alê min tiştek ji bîr kir bawer. Tiştekçin. Baş e tê bi çi herî gund? Kuru ez ê bi çi herim? Çend cara muştera got. Ez ê bi otobüse herim gund. Ez ê herim xarpetê. Xarpetê? Erê. Ji xarpetê şevek dimînim. Baş e otobüsa da saat çendan e? Saat 8'te. 8'ta? Erê. Saat 8'ta. Berde ez herim kuru. Dereng ketim. De her. Ez ê herim. Ji bîr neke. Tê her roj telefona min bikê Tamam kuru. Erê. Ez na vira derkevim diçim xarpetê. Erê.
Mala apemin uydarıya. Kız apemin heye. بله Telefona tevidim. قزا بخوا Hı. چی بکم جی Çıpıki. Eri. Tüker çizen çıpıki. Jure dıçım gün. Günde nezike günde me heye zani. Aha, ay, Buna tına şuntur ver renama. Berf kırtiye her dara. راسته Sare. راسته Erveli. تشتاقیم جبیر کر جبیر نکه تو چاکی تی خواه اوی ستور خب که قالند شبو پر پر Sma? پر ساره تو بجی برفته Kuru tu çolanti. Ee? Boyute sare. Boyum ne sare? Es halke dersim eme. نه بس Ne دیسا problemi boyumun? يعني ای راسته بهاره لی دیسا ساره Nezike nevrozun nevroz ite ne var olacak. بس دیسا ساره Germe germe sadece germe. Boyute sare le boyumu germe. İştektin? نه سخیاته Sağıyan ben. Ben. Beyaz zarım. ده بشه بدی Uza da heye. ایروژ امی لیکرین دنجی ببینن بله به دما بی یعنی به فطره چاواتین چکرن خواندن از دخوینم یعنی خواندن به انگلیزی to read به فرانسی لیغ Lire. لیغ به دمانوها خواندن به کرمانجی به دمانوها هم دبیجن از دخوینم از دخوینم. دخوینی او دخوینه نه ام دخوینن هون دخوینن او دخوینن azad. بله. به دما به yani bir fütre eme xwendinê çawa bibêjin ازی بخوینم ez ê bixwînim توی بخوینی tu ê bixwînî از باور باور ده هیچی من tu جیبه ê rakevî توی راکوی Haline hale. توی بخوی توی بمشی Eze bimeşim. اری Eze bixunim. اری Tuye bixuni. Eve bixune. Eme bixunin. em ê bixwînin Emi bixunin. Hune bixunin. اوی Evi. herkes Bixwînin. dixwîne Eve mexunin. lê gavan nivîsandin hebe ji ber ku herkes dikare bixwîne lê herkes nikare binivîsîne بنویسینه em bi kurmancî dibêjin nivîsîn bi îngilîzî to write yan jî bi fransî écrire Evet. nivîsîn bi kurmancî em dibêjin ez dinivîsînim tu dinivîsînî ew dinivîsîne em dinivîsînin hûn dinivîsînin ew dinivîsînin Eri. îce heger em bixwazin bi dema bê bibêjin em ê bibêjin ez ê binivîsînim îce hin kes binivîsînim. nivîsînê wek nivîsandinê jî dinivîsînin Belê. em dikarin bibêjin ez dinivîsim an jî ez dinivîsînim hingê di dema bê de em dikarin bibêjin ez ê binivîsim ازی بنویسیم Binivîsinim. an jî ez ê binivîsînim lê ziman xwe kurd dikin xwe hêsan dikin em ê bibêjin ez ê binivîsim Eze binivîsim. بنویسم Tu ê binivîsî. بنویسی Ew ê binivîse. بنویسه Binivîse. Em ê binivîsin. Hûn ê binivîsin. Ew ê binivîsin. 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 Raste. Eve binivîsin. Hûn fam dikin. بله Eri. Çuvalateri. بیاره گنده و خوشه هم دزانه Zübe deren مفهم کر Saat 8'ler otobüsümün dışı. اری اری Ez herim. باشه Bece. تو زنی تی چه بکی کوتو چوی گوند Çi bikin? ها ها یک Yek. توی به کردی باخوی Her dem kurdi dağıfım. یعنی به کردی به خلکی را بپیوی Ez kurdi bağıfım. Tamam. دو Dö. ها ها تی چیروکی کردی جی خلکی را بجی زارو کارا Zarokara çüreke kurdi bejim. Aha. Ez çüreke kurdi bejim zarokara. Beli. Çi bu? Teşekkür. تی به کردی بخوینی Ez kurdi bakınım. اری Ez kurdi bakınım. ها بله چار باور افندی Çar. اری چار He. تی به تلویزیون کردی تماشا بکی Ez her dem televizyona kurdi هر temas. در مدیت بله بله He. Teşekkür. ها پنجم Pençe. تو هر روز تی تلفن آمن بکی Emrete serseri mine. Teşekkür. آه Ez her roş telefon ete bakın. اری تی هر روز تلفن آمن بکی Çava pereto dedi.
İroj emele kerin dinci bibinin. Belê. Bi dema bê yani bi fütürê. Çawa tên çêkirin. Xwendin ez dixwînim yani xwendin bi İngilîzî to read bi Fransî lire. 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 Bi deman ha xwendin bi kurmancî bi deman ha em dibêjin ez dixwînim. Ez Tu dixwînim. dixwînî ew dixwîne. Ne? Em dixwînin hûn dixwînin ew dixwîne. Azad. Belê. Bi dema bê yani bi fütürê em ê xwendinê çawa bibêjin? Ez ê bixwînim. Ez ê bixwînim. Tu yê bixwînî. Tu ê bixwînî. Az bawer. Bawer. Te hişê min jî Tu be. ê rakevî. Tu yê rakevî. Halne hale. Tu yê bixwî. Tu yê bimeşî. Ez ê bimeşim. Erê. Ez ê bixwînim. Erê. Tu yê bixwînî. Ew ê bixwîne. Em ê bixwînin. Em ê bixwînin. Em ê bixwînin. Hûn ê bixwînin. Ew ê Ew ê Xelas. Herkes bixwînin. dixwîne. Ew ê mexwînin. Lê gavan nivîsandin hebe ji ber ku herkes dikare bixwîne. Ê. Lê herkes nikare binivîsîne. Binivîsîne. Em bi kurmancî dibêjin nivîsîn bi İngilîzî to write yan jî bi Fransî écrire. Red. Nivîsîn bi kurmancî em dibêjin ez dinivîsînim. Tu dinivîsînî ew dinivîsîne. Em dinivîsînin hûn dinivîsînin ew Em dinivîsînin. Erê. İşte heger em bixwazin bi dema bê bibêjin. Em ê bibêjin ez ê binivîsînim. İşte Ez ê hinkes binivîsînim. nivîsînê wek nivîsandinê jî dinivîsînin. Belê. Em dikarin bibêjin ez dinivîsim an jî ez dinivîsînim. Hingê di dema bê de em dikarin bibêjin ez ê binivîsim Ez ê binivîsînim. Binivîsînim. an jî ez ê binivîsînim. Lê ziman xwe Kurd dikin, xwe hêsan dikin em ê bibêjin ez ê binivîsim. Ez ê Ez ê binivîsim. binivîsim. Tu ê binivîsî. Binivîsî. Ew ê binivîse. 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 Em ê binivîsin. Hûn ê binivîsin. Ew ê binivîsin. Binivîsin, binivîsin. Rastî. Ew ê binivîsin. Hûn fam dikin. Belê. Mane Meyer.